هەواڵێن حاضر ji hemû sazî partî rêxistinên jin bi taybet mêvaneke me ê Ezîzî Delal ji hêzên parastina Êzîdxanê ye ji jêhazir e îro wekî dî jî hevalê me nîye pejêhazir in xêr hatina hemû hevala dikin weke ku tê zanîn îro salvegera birîna ku wê tu carîneyê kewandin îro siyê tebaxê ye weke vê rojê di saetê berê sibihê de komkujiya ku gelê me miletê me xizmê me yên Şengalê komkujiya ku rastî hatin îro dibe pêncemîn salvegera heftê û çar fermanên Şengalê li hinek deveran jinên êzîdî dema dibin 40 salê cilesbî diqetin ev bawermend in ji bo mana cilesbî gelek nirxandin hene yek ji wan jî dibêjin cilesbî yê cinnetê me de encama lêkolînan de hat famkirin ku ev erk ya eşîretekê ye her wiha hat famkirin ku her eşîret bi kareke cuda re dibe ev çanda jinan ya ku bi civaka xwezayî re girêdayê maye divegotinên xwe yê devkî mîtolojî sembol û çîrokê xwe de ev terzê jiyana xwe parastiye û yek ji wana jî ku bi devkî em rastî wê din yek ji wana yê stiya Nisra ye Distî de ser mavê yer reşê û yêjeşê em bi xêrhatina we hemî hevalên amade dike yanî rastî jî hatina me li vê derê ji Şengalê taybetî wek jinên êzidî di bajarê Qamişlo de yanî ev tiştekî bi nirxe ji bûyî me Daeş ez bêjim li vê derê de hovîtiya xwe di ser gelê me êzidî da meşandin bi hezaran çima taybet jinên êzidî hatin hedef girtin rastî jî ev pirseke ku ez bi xwe jî her tim ji xwe re dikim yanî pêwîst e her jinek vê pirsê ji xwe re bike çima bi taybet jina êzidî di vê fermanê de dibêjî mirin careke ema jina êzidî rojî bi hezarî care de hat yanî mirin bi çavê xwedî bi mirinê re rûbirû hat ev jî sedema xwe mirina ku fizîkî bê ez dikarim bêjim mirinekî pir mirov jê natirsê çavê taybet êzidiya ji mirina fizîkî natirsê ama mirina ku şûr daîm ser serê wan ya da serî qut bikî ya da tê werî ser baweriya xwe berdî werî ser baweriyekê din ya da jin di vê derê de ya da tu êş mirebî yanî ji bo vê min xwast îro di fermanê 2014 ku hatî kirin vê salvegerê de vê roja reş de ez dîsa wê roja reş dîsa bi bîr bînim ew roja 2007 ku ferman hatî dîsa roja çarşemê bû 2014 jî roja çarşemê bû ji bo wê jî ez dikarim bêjim yanî dijmin taybetî rojê me ê bi nirx bi wate yî kevnar êrîş dike me hewl da ku em sozdarê sozê ku me dayî bê sozê ku me da sozê ku em didin hep em şovdartiya vê nadikin ji nav şûn ve jî bi li bîranîna vê serpêhatiyê em careke sozê xwe nûdikin û em bêjin em ê her tim xwedî û sozê bin ku em parêzvanê jin bin em parêzvanê gelê xwe dema ku êrîş ser Şengalê hate kirin yekemîn biryara ku ye pejê girt got em gereke xwedî jinên Şengalê derkevin xwedî gelê me Şengalê em derkevin ev ji quwetekî dihat ev ji baweriyekî dihat ku jinekê ku derê bê bila bibe pêwîst e merov xwedî lê derkeve çûkina me Şengalê jî bi rastî ser wî esasî bû yek ji xwe gelê me bû yek jî jin wir hebû tekoşîna ku aliyê pejê de Şengalê de çêbû ew jî bi hevalên yepekê re û korîdor hate vekirin tevî bû sebebê ku bi hezara însan werin xilas kirin nav de jin zarok ciwan ixtiyar ev na jî ji bo me quwetekî gelekî mezin bû
براستی بجبو ما بوهیز کومکاری ام خلاص کما 10,000 انسان دم رونا خبلیزن شنگالی دا ایرو سالوگرا پنجمین یه فرمان شنگالیه به وسیله ویروژی جوینکی یه جنان د اصلا بگشتی یه باکر و رجالات سوریه هاتیل دارخسته هم بیرانین و ایشن کود سال فرمان شنگالی ده هاتیل در باسکرین ده ایشه ویت نسر زمان و وکی یه پجه هزار ازگار کرنا کجبون شنگالی گهشت هوار شنگالیان گهشت هوار جنان و وکی بون هزه کی چاره سریه ام وکی یه پجه جیویا هن باوری زیادتر دیگرن هم تجربه کو به سالانه کو هاتی قزاش کردن جمله یه پجه ده بی مالکش بنا یه جشجی ده همان دمیده ام جهر دمی زیادتر خودی و هزینه و تجربه نه و باوریه نه گله مجی گشتیه و آسیده و توهی جنگ کودروج ایرو دتوندری جیبینه که به هذا جی آمده بونه دراستی و روجا ایرو ده امتدا جیان دکن ویجی به پیش روز ده ام چا بکنه بین خبر خستن بکنه بسر بکنه خب پیلان بکنه خب پارستن بکنه افزده ترجی جبون ما دبه هزا کو مورالا کی پرمزن